Îro em bên ser girtina van gêncan, bên ser zexta îro ser Şingal û ser gênca. Bi rastî ji ber belkî te dît ew meşên berî niha hatin çêkirin. Ew meş jî hinek astengî hatin çêkirin. Ew jî şehîdên me hebûn û bi rastî ciwanên me jî hinekî xwîngerm nêzîk bûn. Bi rastî em wekî Rêveberî jî wekî meselen padê jî bi rastî ne bi bi destê me bû wisa çêbû milet bû milet qebûl nekir ji ber êrîşê dewleta Tirk rojane ser Şingalê û pêşengên me bi rastî tên hedefgirtin. Ji ber wê jî bi rastî şebabên me gêncên me nesekinîn yanî me çend belkî me ji wan re got li gelek ciha jî ew Weka germbûn nêzîkî şixul bûn. Li ser wê esasî jî bi rastî hevalên me hatin girtin, belkî çend însan hatine girtin jî. Ew jî mesele meselen ne mesele girtina wan ji ber resmiyet Berêz Abdullah Ocalan bû, ne ew ne mesele bû, mesele tiştên din tê de hebûn. Bi rastî ew belkî di aliyê Emnil Wetenî de di aliyê di de hinek Ew wextê ew meşa hatî çêkirin li erebê Emnil Wetenî wekî Şivan Belgî ji ber wêkê jî bi rastî li ser wan hinek ajotibûn jî bes lê îro xelkê me wekî miletê me jî îro ne bi girtina zarokê Êzîdiya re ne îro hikûmet careka de dextê li ser zarokê Êzîdiya bike û ew zarokê îro pêşiya fermana destekinî nehêla ew ferman bi rastî Xelkê me, miletê me koçber bibe. Ew însan bûn dîsa. Ji ber wekê jî bi rastî îro em wekî her car jî yanî em bi sedê cara jî belkî em û hikûmeta Iraqê û em û dezgehê emnî di qaîd emeliyat, qaîd firqe, amir lîwa em belkî em pêk re Gelek caran jî ji ber van her sê însanên me jî ji ber û ji ber ev cêş îro li vê derê jî bi rastî îro em dehê caran jî belkî min wan re me hevdîtin çêkiribûn ew jî dibêjin înşela li demekî nêzîng de yanî ev zarok yanî weke ev gênc wê êne berdan yanî ji ber li aliyê mehkemê de ti tişt li ser wan nehate nivîsandin ti mehkemî hukm bibê li ser wan nîne. Ew jî rast e li berî li Şingalê bûn, Şingal hewlî Til Efer kirin. Til Efer jî ji me re gotin hewlî mehkema vê derê Mûsilê hate kirin. Bes berî doh jî em pê re bipeyivîne, doh jî em hevdîtin reîs eşîrê me jî û wekî YBŞ'ê wekî meselen dezgehê me dî jî bi wan re rûniştin jî û bi rastî gihan Ez dibêjim te gihane cihekî çi wextî ev şebab jî bên berdan. Yani ji ber îro girtina van şebaba em bêjin te Êzidî pê kêm nabin, pê Êzidî pê xelas jî nabin. Bes îro em mecbûr in li pê bi rastî miletê xwe bin. Em îro mecbûr e em û miletê xwe destê xwe bidin yek em karibin pêşiya van girtina jî pêşiya van pîlanê îro ser Şingalê tên kirin jî em pêşiya van pîlana bê girtin. Lê îro ev şebab jî bi rastî gelek cara jî me yanî gotine ji wan re jî yanî belkî îro sibe îro sibe heta ev heyvek derbas jî bû yanî rojê wan nehatin diyarçav yanî nehatin berdan jî bes soz weka soz ji me re dane li demekî nêzîk de ew her sê gênc jî bêne berdan tiştekî meselen bêjin yî giran li ser wan nîne û tiştekî Bêjin didê qanûnê jî ser wan nîne ji ber şebab ne. Yanî ez bêjim te pêşengekî wan hate şehîdkirin. Dewleta Tirk li axa Iraqê de îro tê li pêşengê wan de ew mecbûr e ew jî li ber xwe bidin, mecbûr e heqê xwe ji dewleta xwe bixwazin. Berê rastî de ew sê kes tê digirtîn ew her sê kes jî yanî berî ez bêjim te berî du roja jî li Tilehfer her sê li Bayek bûn. Ji me re gotin ku yek ji tehwîlê Mûsilê kirine di dojê mane ew jî Me got ew çima meselen we tehwîl kir tiştek li ser got wan tiştek nîne ser wan. Bes ew wekî erebe jî got hinek lazim em li ser erebê jî bisekin ji ber em karibin wê erebê jî bi wan re bê berdan. Yani ew to meselen tiştekî ez bêjim te di aliyê qanûnî de ser wan nîne. Yani çê Bexdayê jî yek nikarê wan ez bêjim te hukm bike ji ber tiştekî li destê wan de nîne. Van însana meselen dadgeh bikin. Ji ber wê kê jî yan weka tewqîf e niha li ba wan. Ew jî li alekî belkî li demekî nêzîng de li van rojê pêş me de yan wekî sozê ji me re dayîn ew berden jî û ew rast e yek belkî dibêjim yek birine Mûsil. Ew jî belkî ji ber wê tirimpêlê jî birbin. Ew me ji wan re got jî ku ew îş ew tiştek nîne her sê weka yek in û çi tiştî bi zehmet jî ser wan nîne. Tu meselen bêjim te mehkemeke bi wan hukm jî bike nemaye li ser wan. Li van rojê pêş de em ê bi soz em ê ber bidin. Yanî em jî niha li benda wan ne. Wextê tiştek li pê sozê xwe jî nebin em jî mecbûr em bi rastî careke di em pêk rewnin ka çima meselen texîra wan ji ber çi ye em bigihin bi rastî biryarekî. Belê niha tu binêrî li ne bes Şingalê bi tenê îro însanê li ber xwe dayê însanê şerê DAIŞ kirî îro li Iraqê de nehate qebûlkirin ji ber wan însana DAIŞ têk bir. Îro şebabê me jî ne bes şebab bi tenê îro êzidî Bi rastî bi giştî êzdî bi temamî yan bêjim te to ez bêjim te hikûmeta Iraqê to meselen ew nekirine xwedan îrade ji xwe re ew nekirine weka milet ji xwe re ji ber wê jî şebabên me jî to cudabûna wan ji miletê wan nîne îro rast e belkî Bi alê tehdîda ev bi alê tij miletê me hemî re tê gotin ji alê hizbê siyasî ve ji alê meselen hikûmeta Iraqê ve ji alê dewleta Tirk ve li her alî de belkî tehdîd ji xelkê me re tên kirin ne bes ji şebabên me re îro Şingalê bi giştî re tê kirin enew Şingar a muhedede ji ber alê Siyasiyê tê de û ji ber ez bêjim te ê tê de ne xelkê vê de ne û nize milîşya tê de ne resmî tê de yanî gelek tehdîdê wisa tên kirin ji ber îro ew zanin însanê li ber xwe dayî îro ew zanin ew însanê îro karibê pêşiya van fermana bigirê ew wê hedefgirtin însanê îrada wî nibê wê hedefgirtin ji ber wê jî gencên me jî ew jî gencên zarokê vî miletî ne wê hesabê wan ji xwe wê xelkê ji derve wê hesabê wan bike ji ber ew îro belkî heke em em bên alê ê wekî resmiyetê û niza kiçê ew ew ê resmî jî li vê derê wextê ku em resmî ne kesek li vê derê nema tirka vî miletî dan ji ber wê jî xelkê me îro li vê derê bi rastî Xudan îrade ne, xudan soz in, xudan biryar in, tiştê gotin wê ser sozê xwe jî danin û wê ti carî netirsin ne ji tehdîdê ê dewleta Tirk, ne ji tehdîdê xêr hizbê li dê û ne ji tehdîdê bi rastî îro Iraq jî bêjin te cêşê Iraqê jî ne ew cêşê tu wekî em herêkî jî meselen 100% e. Îro cêşê Iraqê jî rojane tehdîdê ser cêşê Iraqê jî tên. Rojane ez bêjim te Em xelkê Iraqê ez bêjim te ke Bexda muhafezeyên Iraqê rojane ji qibelê cîhata de tên istihdafkirin. Yani ji ber wê ke îro mezin cî herê aramtirê Şingalê jî ji ber wê ke naxwazin aramî Şingal de çêbe naxwazin îro Şingal ev rastî bê xwedan îrade naxwazin îro Şingal zarokê xelkê Şingalê li ber xwe bidin û bi ew bibin îrada xelkê Şingalê bibin îrada A miletê xwe ji ber wêkê jî îro bi rastî tehdîd ez digim te ti carî wê tehdîdê ser me neyên qutkirin. Tehdîd wê ser me her însanekî îro li ber xwe bide wê tehdîd li ser hebin. Bes miqabilî wan tehdîda jî em ê li ber xwe bidin em ê karibin bi rastî pêşiya wan tehdîda li ser însanê xwe li ser miletê xwe em nehêlin. Belê bi rastî na hikûmet jî em jî kaka weka cihekî î siyasî weka Reîs Eşaîr weka YBŞ'ê weka YCŞ'ê ji xwe em her bêjim te li her alî dem pê de bi wan re rûniştine û soz ji me re dane yanî em bi rastî li wê baweriyê de ne yanî însan li cihê bilind de bê wê li pê soza xwe jî bê wê soza xwe wê bi cî jî bîne ji ber îro însanê me Ew reîs eşîrên me wextê çûne wê derê, ew fermandarên me wextê çûne wê derê, yanî ew bi alê resmiyetekê ve bi alê girêdayî miletekî ve diçin. Pirsê vî miletî, agahiyê vî miletî digihîne hikûmeta Iraqê. Ji heger wî çaxî wan gotinên wan, wan sozê wan pêk neynin, wê heta di alê tensîq de me got karibin pêk re tensîqa me hebe ji ber dijminê tê, dijminê ê Iraqê ne dijminê bes ê Êzîdiya bidin. Ev DAIŞ'ê hicûmî Hesekê kiriye, ev DAIŞ'ê ê sicna Hesekê ê bombe pê diteqandin. Ji ber vê yekê jî yanî me got karibin em weka eşaîr, weka hizb, weka YBŞ'ê, weka xelkê Şingal em karibin pêk re em destê xwe li destê yek bigirin, em karibin hidûdê xwe bigirin pêşiya van hova, pêşiya van Bi rastî tehdîdê têne ser Şingalê têne ser her cihek îro li Iraqê de. Yanî min wê baweriyê de ne bi rastî ev sozê wan li cihê xwe de be. Ji ber gotina me jî ev. Cara talî ez bêjim te yanî gelek cara jî min wan rûniştine dîm gotine ê van her du roj e van her sê roj e yanî îşela wan got li demekî nêzîng de wê êne berdan û to dadgeh û to meselen ez bêjim te hukm û ew li ser wan nîne. Bi rastî îro em bêjin te na ke hikûmeta Iraqê ke cêşê Iraqê li vir de wekî ê din e jî ew biryar Ez bêjim weke li destê wan de bê, biryar na îro cêşê li vê dirê, biryar ne destê wan de, biryar destê qayid emeliyat de. Biryar qayid emeliyat bide qayid firqe, qayid firqe bide amir lîwa, amir lîwa wê de amir fuş heta karibê mesela do sozê xwe bi cê bîne. Lê îro emn el wetenî û ez bêjim te û hikûmeta Iraqê kî jê qayid emeliyat her do ne. Yanî her du ala jî gote em ê îşele li van rojê pêş me de em ê wê êne berdan. Yanî ew soz wisa her du aliya ji me de alî emn el wetenî de û alî Ke cêşê Iraqê wekî qaîd emeliyat berpirsyarê ê Xerb neyna. Bi rastî banga me jî û gotina me jî a talî ji xelkê me re û ji miletê me re û ji malbatê van her sê zarokan re jî bi rastî çaxa îro malbat baweriya xwe bide me em ê wî çaxî bi rastî em jî gê baweriya xwe xurtir bikin em ê karibin li her alî de li wan kar û xebatê xwe em ji van însanê xwe re em nehêlin bi rastî bi derengî bimînin lê mixabinî ve gelek car e Li piştî me re jî malbatê wan ew çin ba qahît ameliyat diçin ba vayê de yanî ew çin ji me re dibê kêmasî. Wextê li pişta me re çin cihekî de ew dibê kêmasî ji me re ew wî çaxî em jî bang digihînin wan însana îro ew zarokên me ne îro ew îro em weka li vê derê me sozek ji xelkê xwe re daye me sozek ji miletê xwe re daye bi zehmet xweşî em ê miletê xwe em ê rabin pê ve û em ê her tiştê ji destê me jî bê em ê ji miletê xwe re bikin.